Wezareta Bergiriye ya Tirkiye li ser malpera xwe ya Twitterê ragihand ku vekişîna hêzên Tirk ji Efganistanê temam bûye. Li gorî daxuyaniya wezaretê, biryara vekişîna ji Efganistanê piştî nirxandina ewhewaya li qadê û danûstandinên berfireh hatiye dayîn. Her wiha ev yeke di demekê de ye ku serê hefteyê lûtkeya G7 bi rojeva dirêjkirina proseya vekişîna ji Efganistanê kom bibû. Lêbelê piştî lûtkeyê, Serokê Amerîkayê Joe Biden ragihandibû ku proseya vekişînê heta daviya ev mehê dê bi davî bibe. Li Tirkiye şarazayên babetê vekişîna Tirkiye ji Efganistanê wiha dinirxînin. Türkiye'nin Afganistan'da hêzên Tirkiye li Efganistanê dibin sîwana NATOyê de ne û hewceya li gorî biryarên NATOyê tev bigerin. Heger Tirkiye ji Efganistanê venekişiba di çarçobeya hiqûqa navxwayî de jî ev yek dê biba sedema kêşeyan. Ji ber ku hewceya parlament û destûrê bide. Jiloma Tirkiye ji bilî vekişînê şanseke din tune bû. Li aliyê din beşek ji şarazayên babetê jî dibêjin, Tirkiye bi awayekî demkî ji Efganistanê vekişiyaye. Tecrübe yaşandı. İşte ülkede bazı faaliyetler oldu. Hewce bû ji ber rewşa tev li heviya li qadê, Tirkiye hêzên xwe ji Efganistanê bikişîne. Lêbelê Tirkiye hevdîtinên bi Taliban re didomîne û dê piştî demekê vegere Efganistanê. Ji ber ku dê pêdiviyên hikûmeta ku niha li Efganistanê tê damezrandin hebin û duwarê teknîkî de alîkariya Tirkiye bo wan gelekî girîng e. Hêzên Tirkiye dibin sîvana mîsyona NATOyê de yekem car sala 2022 de çûbûn Efganistanê û di sala 2015 de berpirsyariya ewlehiya balafirxaneya Kabûlê dibûn. Taliban dibêje ew naxwazin hêzên serbaziyên Tirkiye li qadê û balafirxaneyê bibînin. Lêbelê divarê teknîkî de bi taybetî jî li ser balafirxaneya Kabûlê egera hewkariyek di navbera Tirkiye û Taliban de hêj li ser maseyê ye. Nalîn Dirî, Kurdistan 24, Ankara.